Silav, êvar baş hevanno, hêvîdar hûn baş in. Çend nûçeyên ku me amade kirine ji bo vê şevê dixwazim jara pêşkêş bikim. Ka em bi çi dest pê bikin? Gelek nûçe hene. Vê nîvroyê me bernameyekê çêkir di derbarê vê konferansa navnetî ya Stenbolê de me cîda herkesî lê Bafil Talabanî peyama wî hê negîştî bû berdestê min. Niha amade ye bi destûra we ez dixwazim pêşî cih bidim peyama Rêzdar Bafil Talabanî ya ku şandibû Stenbolê ji bo konferansa navnetî paşê em dest bi nûçeyên din dikin. Serokê Yekîtî Niştimanê Kurdistan Bafil Talabanî ji bo konferansa aştî û civaka demokratîk peyamek şand. Bafil Talabanî di peyamê de got ew piştgiriyê didin her gava ji bo hêviya aştî û demokrasiyê tê avêtin. Domdariya peyamê bi vî şekliyê hevanno. Divê em vê pêvajiyê bi wêrekî bidomînin. Em gelek Kurdin. Em li heremekî ku demdirêj e pevçûn lê didomin li wê derê dijîn. Lewma jî ji bo li heremên xwe jiyanekê hêja bijîn hewceyê em tê bikoşin, mücadele bikin. Em di qonaxekê nû dane, lewma jî biryarên em niha didin dikare derfetên azadiyê ji bo siberoja me ava bike. Îro jî bi hewldana nû ya Serok Öcalan rê li pêvajoyekê nû hatiye vekirin, serdemekê nû hatiye dest pêkirin. Li gorî pêvajoyê divê êdî bi rêbazên çareseriya demokratîk baraya diyalogê, guftugûyê, pirsgirêk bikaribûn werin çareserkirin dibêje Rêzdar Bafil Talabanî. Em hemû gavên ji bo hêviya aştî û demokrasiyê tên avêtin diparêzin. Lazim e hewceyê em pêvajoyê bi zanebûn bi wêrekî bidomînin. Pêvajoyek ku Kurdan bi dewleta Tirkiye re daye dest pêkirin yan jî pêvajoyek ku dewleta Tirkiye re dibêje Tirkiyeya bê terör. Ez vê gotinê wekî bêhurmetî li hember milletê Kurd dibînim. Türkiye'ye bê terör nene. Eger aştî be navî divê aştî lê bikin. Eger mesele terör be milletê Kurd dixwaze teröra dewleta Tirkiye li Kurdistanê bi dawî bibe. Ev jî ew e. Niha em cih bidin daxuyaniya MHP ya di derbarê pêvajoyê de ka ew li benda çi ne, çi hêvî dikin ji vê pêvajoyê hevandan. Ew kesê ku çû İmralyê bi Öcalan re hevdîtin pêkanî Fetî Yıldız daxuyaniya wî heye. Li ser min navê MHP niha ew daxife. Dewlet Bahçeli bi giranî li ser navê dewletê êdî xwe îfade dike. Lê Fetî Yıldız li ser navê MHP ye. Alîkarê Serokê Giştî MHP ye Fetî Yıldız. Li ser hesabê xwe medya civakî di derbarê nîqaşên çareseriyê ên ku li Tirkiye hatine dest pêkirin daxuyanî da dibêje dînamîzma civakî, kapasîteya dewletê, bandora heremî û berhevkirinê ye. Hêzên emperyalîst nikarin rê li ber hêza aqlê dewletê bigirin ku çareseriyan niha ava dike hildiberîne. Hedefa Tirkiye'ye bê terör meseleyekê dewletê ye nabe li ser gotinên vala bênekirin. Ne mümkün e yani em naxwazin ji polêmîkan re vekirî be. Ya yani ev pêvajo divê pêvajiyekî wisa hesas e merov nikare li ser wî gotinê vala bike, merov nikare polêmîkan li ser bike û em vê yekê naxwazin. Em girtîne ji vê yekê re. Baş e. Dîsa jî dibe hedefa Tirkiye bê terör. Niha em cih bidin Hakan Fidan. Hakan Fidan hinek beredaya xifiye wekê timî hem li Tirkiye hem li Sûriye û hem jî li deverên cuda îş û karê xwe berdaye dijberiya Kurdan dike. Hakan Fidan dibêje quwetên Sûriye Demokratîk Qesedê naxwaze çekan dayîne. Çima bixwaze çekan dayîne. Bila yek ji me re îzah bike. Aniha hûn bala xwe bidin hêvanno. Di vê nûçeyê de Hakan Fidan ji bo Xezayê asayişê dixwaze. Hêza polîsiya dibin kontrola Filîstîniyan de dixwaze. Beriya ku Hemas dev ji çekan berde. Lêbelê li Rojavayê Kurdistanê jî dixwaze Qesedê çekan dayîne. Dixwaze Kurd bê asayiş, bê parastin bimîne. Veya durûtiye veya nakokiyê di navbera pîlan û projeyê wan, teoriya wan ya biratiya Kurd û Tirkan de. Wî rojê Tayyip Erdogan derketibû digot ji bo me
Kurd, Türk, Arab herkes veke hebe. Em dibinin ku ne veke hebe. Ji bo Filistiniyan hêza çekdarî dixwaze, ji bo Kurdan hêza çekdarî naxwaze. Zextê dide ser Kurdan ku hêzên xwe yên çekdarî belav bikin. Wezîrê Karê Derve Dewleta Tirkiye Hakan Fidan ra gihand ku niyeta hêzên Sûriye Demokratîk a Sedê tuneyê tevlî artêşa Sûriyê bibe. Çima niyeta wî hebe ya? Ez paşê ji we re şîrove bikim. Li Dohayê paytexta Qeterê 23yemîn Foruma Dohayê tê li derxistin, Hakan Fidan jî tevlî vê forumê bû. Di çarçoveya forumê de ji Ajansa Nûçiyan ya Navletî Reutersê re axivî. Fidan diyar kir ku ji bo Hamas çekan dayne divê rêveberiyeke sivîl ya Filîstînî ya pêbawer û her wiha hêzeke polîsan ya perwerdekirî li Xezayê hebe, amade be. Fidan behsa siberoja Xezayê jî kir got, beriya her tiştî divê em bibînin Komîteya Teknîkî ya Filîstînê Rêveberiya Xezayê digire destê xwe. Paşê divê em bibînin ku hêza polîsan ji bo ewlehiya Xezayê tê avakirin. Hêzeke polîs, hêzeke asayişê tê avakirin tenê ji bo Xezayê. Ne? Paşê jî divê em dixwazin rêveberiyeke taybet ya Filîstîniyan were avakirin li Xezayê. Çima vê yekî ji bo Rojavayê Kurdistanê naxwaze Hakan Fidan? Ev jî divê dîsa jalî Filîstîniyan vebe, ne jalî Hamasê ve. Türkiye dixwaze di çavdêriya pêkanîna peymanê de cih bigire, lêbelê İsrail dewleta Tirkiye red dike. Naxwaze ew divê peymanê de cih bigire. Yani bi cîhanîna vê peymanê de cih bigire. Hakan Fidan da zanîn ku hêza polîsan ya Xezayê wê jalî hêzeke îstiqrarê ya navnetewî ve were piştgirî kirin, destek kirin, Washington jî zextê li İsrailê dike da ku beşdariya dewleta Tirkiye qebûl bike. Li İsrailê hetanha qebûl nekiriye ku Türkiye daxilê nava meseleyên li Xezayê bibe. Hakan Fidan di derbarê Qesedê, derbarê Sûriye û Rojavayê Kurdistanê de çi dibêje hevalno? Dibêje sinyalên îşaretên ji Qesedê hene, yani nîşanê me didin ku niyeta wan tune peymana dihê adarê bi cih bînin, li şûna wê hewl dide xweciyê bide alî. Dewleta Tirkiye ferh kiriye ku Qesedê naxwaze peymana dihê adarê pêk bîne. Yani dixwaze hebûna xwe a li Rojavayê Kurdistanê biparêze. Ez divê jî bînim bîra Hakan Fidan beriya hefteyekî di Sûd û pêncî şervanên nû hatin perwerdekirin û aniha di nava Qesedê de cihê xwe dikirin. Ev askerên pisporin û her dem têne perwerdekirin. û hêjmara şervanên Qesedê niha gîştine 140,000. Bilahaya Hakan Fidan jî hebe. Yani hêzeke ew qas muazzam nikare tevlî koma çete ya li Şamê bibe. Ne mümkün e. Hakan Fidan dîsa dibêje nabe ku li nava dewletekî du artêş hebin. Wezîrê Karê Derve Tirkiye dibêje ez difikirim ku divê Qesedê fam bike ku kontrol û ferman divê ji ciyekî were girtin. Tenê li deverekî be. Nabe li welatekî du artêş hebin. Lewma jî tenê dikare artêşek û avahiyekê fermandariyê hebe. Yani saziyekê fermandariyê hebe. Lê di rêveberiya xwe cihî heremî de ew dikarin bigihêjin li hevkirinê û dikarin bigihêjin têgihîştinekê cuda. Wey hinekî nerm bûne. Yani di rêveberiyên heremî de qet nebe dibê dikarin hinekî bilivin. Beriya niha digotin temame Sûriye yek dewlet, yek millet, yek ziman mîna li Tirkiye. Ana qet nebe dibêjin li xwe cihî yani heremî mirov dikare hin tiştan bike. Niha ez dixwazim tiştek nîşanê ve bidim hevalno. Tiştekî îbret ku di dîroka Tirkiyeyê de cara yekemê pêk tê. Çi ye tişta cara yekemê pêk tê? Ev jî polîsên dewleta Tirkiye ji ber ku heqaret li Öcalan kiriye, ji ber ku li dij pêvajoyê derketiye, ji kar hate dûrxistin. Yani ji wezîfeya polîstî hate avêtin. Vaya di dîroka Tirkiyeyê de tiştekî nû ye ez dibêjim. Hûn jî nafikirin. û hûn dikarin bêjin pêşketine jî li ku derê çêbû mesele çi ye? Daw çi ye? Li bajarê Eskîşehirê Tirkiye polîsekî trafîkê piştî ku li kolaneke qelebalix ya bajêr bi dengekî bilind li dijî Abdullah Öcalan slogan avêt, li dijî pêvajoyê derket, paşê jî
di derheqê wê de lêpirsîn hat dest pêkirin ji kar hat dûrxistin. Kî dibêje vê yekê? Berpirsiyarê wî dibêjin. Ev polîs li kolana herî qelebalix ya bajêr bi dengekî pir bilind digot çi? Digot ji me re dibêjin apo wê derkeve başûrê Rojhilatê Anadoliyê baqesa Bakurê Kurdistanê dike, ew ê bibe Kurdistan. Ev xeyalin em ê destûr nedin. Hûn ê divê baweriya we bi siyasiyan neyê ji millet re dibêje diqêre. Hûn ê di binê van meseleyan de bimînin. Yani bi şiklekî hikûmetê jî tehdît dike. Yani divê derê de heqaret li Öcalan heye, li dijî pêvajoyê derdikeve û baweriya bi siyasiyan hildiweşîne û divê hûn ê di binê van meseleya de bimînin. Paşê piştî belavbûna van dîmenan li ser medya civakî pir zû belav dibin tiştî wisa provokatîv. Rêveberiya Ewlehiyê ya Eskişehirê derket îlan kir ku ev polîs ji kar hatiye dûrxistin. Di derbarê wî de lêpirsîn jî hatiye destpêkirin. Wezîrê Dadiyê Tirkiyê Yılmaz Tunç jî li ser vê pêvajoyê daxuyanî daye lê behsa polîs nake. Niha cara yekêm di dîroka Tirkiyeyê kesekî wezîfedar, polîsekî dewleta Tirkiye sirf ji ber ku heqaret li Öcalan kiriye ji karê xwe hatiye avêtin. Vaya tiştekî nû ye bela bikeve dîrokê. Normal hevan no Türkiye deverekî wisa ye ez ji bo hevalên me ê dervayê Bakurê Kurdistanê dibêjim. Çûne şiklê Şex Saîd çêkirine, bend xistine stûyê wî, dar vekirine weke tiştekî dekoratîv. Di ereba xwe de dar de dikin yan jî li mala xwe bicih dikin, Şex Saîd 24 saetan di malê Tirkên şovenîst û faşîst de dar vekiriye. Paranî jî kesê ku vê yekê dikin alîgirên MHP û CHP ne. Şex Saîd di bendekî de dar da kiriye û di ereba wan de ye 24 saet li ba dibe. Yan jî koşeyekî mala wan da. Em behsa civakek bi vî şeklî dikin. Em hêvî dikin ku ev dîmen jî ev sembol jî were qedexekirin ji aliyê rayedarên dewleta Tirkiye ve. Ez bawer dikim wî rojê min tiştek bihîst rast te nizanim ew dîmenê ku ez behs dikim ew tişta sembolîk û Şex Saîd tasvîr dike hatiye qedexekirin hilberî navê. Yani fabrika çê dike li ser vê pere qezenç dikin. Ez dibêjim qey hatiye qedexekirin. Em hêvî dikin wisa bidome. Wezîrê Dadiyê Dewleta Tirkiye Yılmaz Tunç jî li ser vê pêvajoyê axivî got Komîsyona Parlamentoyê wê ji encama civîn û godarîkiran raporekî amade bike. Herî dawî çûbûn Cemrezar Abdullah Öcalan. Paşê jî di civîna xwe ya dawî ya çarê mehê de axivî bûn. Qet neaxivî bûn jî guftûgo jî çêne bibû. Lê di van 19 civînên dawî de çi hate axaftin, li kî hate godarîkirin ew ê weke raporekî pêşkêşî parlamentoyê bikin. Dibêje bi saya Xwedê em ê di çarçoveya vê raporê de hewl bidin pêngavên xwe bavêjin. Em ê êdî gavên şêmber yani berbiçav bavêjin. Tirkiyeya bê terör hem li nava xwe hem jî li derve em ê bikin mayînde. Derdê wan hevan nû Tirkiyeya bê terör bikin mayînde. Derdê wan ev e. Mesela hem li nava Tirkiye hem jî li derveyê Tirkiye. Mesela Tirkiyeya bê terör tu çawa dikarî li derveyê Tirkiye bikî mayînde. Bana insanên acêb in. Mesela li Sûriye li Rojavayê Kurdistanê eger Kurd werin bêçekirin tê wemanê ku li derveyê Tirkiye jî Tirkiyeya bê terör ava biye. Mesela normal mantıkiye ne? Madem Türkiye'ye bê teröre çi işê te heye tu tevlî karê Kurdên derveyê Tirkiye dibî. Başûrê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê, Rojava. Çima tu daxilê nava karê wan ê navxweyî dibî? Di vê derê de şik û şûpa kesî tune ye. Dewleta Tirkiye li pê Kurdan e. Yani dixwaze Kurdan bê per û bask bike. Ez tim vê dibêjim. Per û bask mühîm e, sembolîk e. Kurd dikarin pê bifirin, pê îdara xwe bikin, pê debara xwe bikin.
Dikarin pe parastina xwe bikin, hebûna xwe biparêzin. Perûbask mühim e. Dewleta Tirkiye armanca wî ew e. Bê perûbask bike Kurdan. Ev Türkiye bê terör û merör û mafê Kurda hûn ê bibînin. Yani devleta Tirkiye tûcar mafê Kurda qebûl nake. Tûcar. Ancak hilweşe ancak milletê Kurd serî rake dawa mafê xwe netewî bike bi îsrar ancak wê demê dewleta Tirkiye dibêje ha em ber bi perçebûnê ve diçin di şûna perçebûnê de qet nebe ez mafê wan bidimê em di ser federasyon de li hev bikin. Wî rojê min li rojnamevanekî wan godar kir ana êdî hevpeyvînên berê ê veşartî derdikevin holê. Rojnamevanekî wan çi got hûn zanin? Got di salê nodî de di nava Tirkiyeyê di nava camiya rojnamegeriya Tirkiyeyê di nava nivîskarê de hewekî nivîskaran de hewekî wisa çêbûbû digotin vêr qurtul. Vêr qurtul yani bidewan û bifilite. Çawa bidewan û bifilite? Dawa Kurdan he hejmara gerîla zêde bibû, gerîla di nava şarekî germ de bû, dewleta Tirkiye pir aciz bibû, êdî hatibû heta dawî. Her roj 10-15 askerê wan kuştî vedigeriyan. Mesele giştî bû asteyekî pir bilind. Êşa nava Tirkiye jî êdî civakê dengê xwe bilind dikir. Digot tamam em nabe bi Kurdan re bijîn. Em nikarin bi Kurdan re bijîn. Madem wisa ye vêr qurtul. Em bidinê û bifilitin. Qenek em êdî bila askerê me neyên kuştin, zarokê me neyê kuştin, çi dixwaze em bidinê. Ev di encama têkuşînê de bû. Hatibû heta wê astê. û dest pê kirin di nava wan de nakokî çêbûn, hevû dikuştin, askerê xwe bi xwe kuştin, generalê xwe kuştin, serokkomarê xwe kuştin. Yani kaosekî pir ciddî çêbûbû. Wê demê serkeftina askerî çêbûbû. Mesela Kurdan ji aliyê askerî ve hakikaten serkeftin bi dest xistin. Heta girtina Rêzar Öcalan jî serkeftina askerî hebû di nava Kurdan de. Heta tê bîra min Öcalan wextê li Romayê bû hê yan jî di rê de bû hê tam nehatibû Romayê. Digot di sala 2000 de ê me jî wê perçeyekî me yê serbixwe hebe. Erdekî me yê serbixwe wê çêbe. Mutlaka. Êdî herkesî bawer dikir. Ji niha ji alî psikolojîk ve hevanno tiştek ku zorê me diçe bi van pêvajoyê dawî re ji sala 2000 vir ve baweriya me ya ji bo netewbûnê kêm dibe. Mesela merû wextê ku hêviya xwe baweriya xwe wan dake têkçûnekî pir mezin. Merv wê demê xwe dikişîne koşê xwe. Merv wê demê dişkê. Tişta xirab ew e. Merû ji alî psikolojîk ve têkçûnê hîs bike. Weya nexweş e. Zimanê me wextê biçe em ji xwe diçin. Yani ji bo ê me cada me ev e. Wî rojê hevalan vîdeoyekî me birî bûn, parve kiribûn li ser medya civakî. Hakikaten min ji bîr kiribû ku me axaftinekî wisa kiriye. Ez behsa zimanê Kurdî dikim di wê vîdeoyê de. Yani ez dibêjim çima hemî medya me, çapemeniya biya Tirkî çima hevalê me rojnameger nayên bi Kurdî YouTubeê xwe çênakin, televizyonê me çima marjînal bûne, çima tenê xîtabê beşekî civakî dikin. Çima xwe teng dikin. Marjînal bûn yani tengbûn e. Tu tenê xîtabê civakekî dikî. Tu her beşê civakî nagirî nava xwe. Yani ez behsa her beşê civakê dibêjim mantıqa netewî. Di wê manê de. Mesela mîna Met TV. Met TV televizyonek netewî bû. Di wê manê de dibêjim. Wî rojê ez ji xwe re bora sohbet dikim hevano ya. Qusûrê nenerin yani. Ez zanim nûçe jî ye. Ji we re nûçe pêşkêş bikim ne mesele. Yani ecelamet tune. Ji xwe sohbet dikim. Wî rojê ez ji xwe re xeber dinêrim. Ez ji we re dixwazim tişta amade bikim. Ne deh ajansê me hene. Ê heremî û navnetewî û Tirkî û Kurdî û ji gelek ajansan ji çavkaniya feyde dibîne. Velhasıl mi dît
Videoyekî hat pêşberî min du canik tê de daxistin. Her du canik jî genc in. Yek ji wan devlikene, yek ji wan nakene. Mîna ew e. Mîna onbaşî ye. Çavê min lê ket min got ez vêkim. Min dît logoya wan da Jin TV dinivîsîne. Min got tamam baş e. Zû de ye min televizyona me Jin TV temaşe nekiriye. Hin hevalê me nas li wan derane. Me got ka em temaşe bikin belkî sibê du sibê hevalek bipirse ka tu çawa dibînî, tu televizyona me çawa dibînî ez ê jî bersiv bidim. Qet nebe bersivek li cem min hebe. Me vekir me emrê xwe de Tirkiyek ew qas herikbar, ew qasa xweşik nediye. Ji televizyonê Tirka jî nediye. Ev gencê me ê Bakurê Kurdistanê ne. Li Amedê hatiye kişandin. Du jinên Kurd nîgê xaftine ser hev bi Tirkiya bê ew daxivin. Çi dibêjin? Bê devoka heremî. Tirkiya Stenbolê ecayîb daxivin. Ez fikirîm ya veya Jin TV'ye em jî hevalê me teşwîq dikin ku li Jin TV temaşe bikin. Niha xwedê neke ev Jin TV li Rojavayê Kurdistanê were temaşekirin. Ev jinên me ê Rojavayê Kurdistanê hemî van zimanan gudarî bikin. Bi xêra van televizyonê me Rojavayê Kurdistanê ecayîb Tirkî fêr dibe. Yani mesela çi heqê hevalê me heye zimanê Tirkî dibin di nava jinên me de bicih dikin. Mesela çi heqê wan heye? Jin doh me bes kir. Hasas e. Jin civakê perwerde dike, zarokan perwerde dike, di nava malê de ye. Tu wextê bandor li jinan bikî bi zimanê Tirkî, êdî tu çûyî, êdî îflah nabî. Ma em mirine. Ma jinên me ê li Amedê ê Kurdî daxivin mirine. Baş e ew çû ez pir zêde aciz bûm. Yani di televizyona Jin TV de wextê ku du jinên Kurd bi Tirkiye herî xweş daxivin û behsa mijarekî pir cuda dikirin ha eleqayî mijara Kurd tune ka hûn ê bibêjin ya ev her du însanên me ê jin daxivin behsa mafê mirovan dikin, behsa dawa Kurd û Kurdistanê dikin, belkî civaka Tirkiyê îqna bikin, belkî ew ê xîtabê Kütahyayê bikin, Eskîşehîrê bikin, Aydinê bikin, ew ê jinê wan de re belkî îqna bikin. Eleqayî pê tune. Mijarên pir cuda felsefî ku jinên Tirkan ev mijar ji xwe re daqultandine, xilaskirine, eleqan pê tune. Yani pêdiviya jinên Tirka tune werin ji te godar bikin wan mijarên felsefî û kûr û baş e ev lalî. Ez çûm ser vîdeoyekî din min dît di Jin TV'de ha jinek li erdê ve Zeliyayê sporê dike. Nîgê xwe radike û datîne û serê xwe datike, spor dike yani. Sporê jinan ev ê serê sibê hene ya. Navê wan çi ez wî jî nizanim. Min dît bi Tirkî işaret dike. Ayağınızı kaldırın. Göbeğinizi böyle yapın. Başınızı şöyle tutun. Ew çi ye ya? Ya Jin TV da ya qet nebe bername sporê bila Kurdî be ya. Ya jinên me ê Kazakistanê temaşe dikin. Ya qet eyb tune ye. Ez maf bûm ya. Ya qet nebe bernameyekî normal sporê a jina a serê sibê çi dikin bikin spora xwe bikin. Dimeşî pirtûk dixwînî televizyonê de çi dikî bike ez behsa faaliyetê te televizyonê nakim. Behsa faaliyetê jina nakim. Jin heta dawî azad in, spor dikin, pirtûk dixwînin, çi dikin, baz didin, qil didin ew problema wan e. Nava xwe de siyasetekî televizyonê ye. Em tiştek heye. Madem saziyekî Kurdistanî ye, madem ki saziyekî Kurd e, nikare zimanê Tirkî di nava jinên Kurdistanî de bicih bike. Başûrê Kurdistanê li Jin TV temaşe bike em rezîl dibin. Rojava temaşe bike em rezîl û reswa dibin. Çawa mümkün e mesela? Çima yani? Rojavayê Kurdistanê bi milyonan jin hene bi Kurdiya xwe a saf temîz dikare 10 televizyona birêve bibe. Herin binêrin li Kazakistanê Kurdiya serhedê li wê derê. Ma mirin e ew jinê me ê serhedê li Kazakistanê, li Ermenistanê. Çima pêdiviya we bi wan tune ye? Çima tenê jinên ku Tirkî baş daxivin di çavê we de mezin e û wan xebitandine?
İşte vana em red dikin. Çima? Ji ber ku Jin TV bi sponsoriya karsazan bi rêva naçe. Bi perê vî milletî bi rêva diçe. Ji ber wê ye em îtiraz dikin. Em nikarin bêjin televizyonekê serbixwe ye, nizanim tiştek wisa tune ye. Divê mero rastî bibêje. Bi perê vî milletî televizyonekî wextê hat bi rêve birin, mecbûr e Kurdî çêbike. Ew qas. Ya ez red dikim. İtiraz dikim. Xwedî li perê milletê xwe derdikevim. Em jî weşanekî çê dikin. Derdê me peremere tune ama sazî û dezgehê me tevbûne Tirkiye. Malperê nû vebûne li Ewropayê. Dibin navên cuda de. Nizanim tonkî naval xwe dikin. Heft, bîst û çar û bîst û pênc û nizanim çi tonkî nav xwe dikin. Lê nêrê di cîhana çepkiriyê ya Tirkiyeyê kî bermaye, kîjan camêr, kîjan canik nivîsî wan nayîne xwendin. Kîjan rêxistin ava kirine û têk çûne. Hemî mirovên têkçûyê ê camiya çepkiriyê ya Tirkiye hatine li dora Kurdan kom bûne û bi perê Kurdan ew ji xwe re camiyekî rojnamegeriyê medya ava kirine, ji xwe re pê dijîn. û tu lê nêrî vîdeo parve dikin, mesela ser YouTube'ê vîdeo parve dikin, tu nêrî 100 kesa temaşe kiriye, 200 kesa temaşe kiriye. Ama canik maaşê xwe digire, ama mêrik maaşê xwe digire. Ya nayê temaşe kirin, milletê me lê nanêre, yek Tirkiye lê nanêre, yek jî tiştê ku dibêje vikû vala ye. Yani bandor li civakê nake, tiştekî nû nade civakê. İlim, zanîn, zanyarî, giringiya edebiyata Kurdî, giringiya hunera Kurdî nade civakê. Qene waz bida jî em razî bûn. Qet nebe hêvî umut dida milletê me de, cana alemê me tên waz didin, qet nebe em ji wan umut digirin. Hêviyekî me çê dibe. Hêviyekî îlahî çê dibe. Ew jî ne xirab e. Waz jî nadî, tu çi dikî? Çima meşgûl dikî mesela. Cîhana medya me tu bi Tirkiya xwe bi wan tiştê xwe ku te kiriye benîş di devê xwe de hezar cara hatiye cûtin bi wan tekrarê xwe civaka me çima meşgûl dikî? Heyf e, guneh e. Ez zanim min dirêj kir hevan no. Ez zanim derdê me heye. Heqeten derdê me heye. Xwezî min ew vîdeoya Jin TV nedîta ya. Ez pirêşiyam. Ez nabêjim herin temaşe bikin çünkü ya Pirkê me. Yani Jin TV temamî nebêjî qismekî mezin bi Tirkî weşanê dike. Nexweş e. Baş e ku nayê temaşe kirin. Heqeten ha. Yani mirov çi qas tiştekî bi êş e ku mirov dibêje baş e ku televizyona me nayê temaşe kirin. Ez dixwazim mesela Ronahî TV pir were temaşe kirin. Ez dixwazim Stêrk TV pir were temaşe kirin. Ez dixwazim Çira TV pir were temaşe kirin. Rûdaw, Kanal 8, Kurdistan 24 û Zagros û War TV û hemî kanalê me ê Kurdî çi qas dikarin bila hemî werin temaşe kirin, hemî jî êmen e. Ber ku em di pencerekî netewî de lê dinêrin. Hemî însanên me, mirovên me, doktor û profesörên me hemî êmen e. Hiç qas pêş dikeve bila pêş keve. Hemî êmen e. Bila biçe. Êmen e. Ew ê were, vegere. Tiştekî eydê me nebe bila kêm be. Qet ne mesele ye. Ji ber vê ez dixwazim her tişt eydê me be. Gefa kuştinê li Elewiyan hatiye xwarin hevan da. Li gorî wêneyên ku li ser medya dijîtal hatine belavkirin, di belavokan de gefa kuştinê li Elewiyan hatiye xwarin, Elewiyên li Sûriyê yên Tertus Laskiye, eger tevlî şahiyên pîrozkirina salvegera hilweşîna rejîma Baasê bibin, ew ê werin bombekirin. Di belavokên ku navê Koma Cîhadî Ensar el Sünnel li ser wan hatiye nivîsandin, mafê pêkhateyên din yên olî Tuneyê salvegera hilweşîna rejîmê pîroz bikin û hatiye gotin ku ev pêkhate ji kafiran kafirtirin. Hatiye gotin ku eger Elewî şahiyan li derbixin, ew ê êrişên xwekujî di nava wan de pêk bîne. Ew jî Ensarul İslam, ew jî cûreyekî El-Qaîdê ye. Wî rojê operasyon li hember wan hate kirin. Ya derdê ser derdara,
dîsa tûşin derdê ser derdara serkêşên vê rêxistinê nava wan de Kurd hene. Kurdên Helepçê ne, Kurdên Ceverê Cuda ne, nava wan de Kurd hene. Fehm nekiriye. Nizanim gelo normal e. Yani El-Qaide ne. Şeyx Xezal ew jî Elewî ye. Banga greva giştî li Elewiyan kiriye. Yani gotiye di salvegera hilweşîna rejimê de bila kes dernekeve derva. Belkî ya baş ew e. Bila piştgirî nedin hetêşê jî. Şeyx Xezal bang li civaka Elewiyan kir ku greva giştî ya 5 rojan bikin, li malê xwe bimînin, dernekevin derva. Xezal rexne li hikûmeta veguheziya hetêşê kir. Ew neheqiyekê mezintir û zextê li sivîlan dike. Serokê Meclîsa Bilind ya Îslamî ya Elewiyan li Sûriyê û derveyî welêt Şeyx Xezal banga greva giştî ya 5 rojan ji 8 heta 12 mehê kir û bang li Elewiyan hemûyan kir ku di vê demê de ji malê xwe dernekevin. Şeyx Xezal diyar kir ku hikûmeta veguhêz hewl dide salvegera guhertina rejîmekê zordar bi rejîmekê hîn zordartir pîroz bike. Yani bi xwe ji wan zordartir in. Em çawa rabin tiştekî pîroz bikin? Derdekî me pîroz bikin tune. Xezal destnîşan kir ku hilweşîna rejîma Esad divê bibiya hilweşîna zordariyê. Lê tiştê ku bi rastî qewimî bi navê azadiyê hilweşîna vî welatî bû. Yani qaşo zordarî hilweşandin hatin dibin navê azadiyê de welatê me hilweşandin. Her wiha destnîşan kir ku zulm xirabtir biye, dengê bindestan hatiye tepîsandin, nebûna edaletê, dijwarbûna zordariyê bûye sedema firehbûna îdeolojiya tarî û tekfîrî. Şeyx Xezal bang bi her kesî kir ku hay ji rastî hebin, tevlî grevê bibin. Ev tevger helwestekê exlaqî ye li hember zordariyê. Bang li civaka Elewiyan kir ku nehêlin zulm dengê we bitepîsîne. Dengê xwe bilind bikin li hember zordariyê, lê dîsa wan rojan dernekevin, tevlî pîrozbahiya nevin. Êrişekî li ser yek Elewiyekî tê maneya êrişa li ser hemû Elewiyan. Ehmed El-Şara axivî hevano tiştekî balkêş dibêje. Bahsa Kurdan dike, divê Kurd li ser serê min, li ser çavê min. Çawa tiştekî wisa dibêje Ehmed El-Şara? Bahsa mafê Kurdan kiriye. Ehmed El-Şara hewldanên İsraîlî yên ji bo avakirina herêmeke bêçek li başûrê Sûriyê wekî gefekî li ser aramiya welatê xwe binav kir. Her wiha şiyarî da ku ev dikare rêlber pêşketinên pir xeternak ve bike. Hûn zanin niha İsraîl hewl dide ji Şamê heta Swêda heta İsraîlê û herêma di navbera Girê Golan, Şam û Swêdê de bêçek bike. Mijar ev e, serokê hikûmeta veguheziya Sûriye Ehmed El-Şara diyar kir ku hewldana İsraîlê ya avakirina herêmeke bêçek li başûrê Sûriyê wê welat bixe nava deverekî xeternak. El-Şara di beşdarbûna xwe ya di panela li Dohayê de anî ziman ku Sûriye rêz li peymana 1974 digire, ev peyman ji 5 salan zêdetir e li ser piyane û serkeftiye li hevkirinên wekî herêmeke bêçek wê herêmê tê xebin rewşekê xeternak ji İsraîlê dixwaze li gorî vê peymanê tevbigere. El-Şara eşkere kir ku niha bi beşdariya Amerîkayê di navbera wan û İsraîlê de diyalogekî heye ji bo çareserkirina fikar û tirsên ewlehiyên rewa piştgiriya navnetewî jî ji bo me heye. Ji Ehmed El-Şara hate pirsîn siberoja Kurdan li Sûriyê wê çawa be? Ehmed El-Şara destê xwe danî ser serê xwe, ser çavê xwe got ciyê Kurdan li ser serê min li ser çavê min heye. İnşallah em û Kurdan em ê bibin yek. Cudabûnekê fikrî û zîhnî heye di navbera me û Tirkan û di navbera me erebên radîkal de. Mesela ne tenê erebên radîkal jî hevano. Ya şaşê mirov bêje erebên radîkal. Mesela Ensarul İslam gavadin mijwara got ew rêxistina kûçiya Elewiyan tehdît dike. Serkêşên wan Kurd in. Mesela. Li Sûdanê komkujî çêbû 79 kes hatin qetil kirin. Bêdengiya civaka navdewletî, tirs û fikarên li ser kurbûna qeyrana mirovî ya li Sûdanê, belavbûna koçberî û êşî her roj zêdetir dibe.
Di encama komkujiyê li bajarê Kalûqî de ew jî dikeve Kordofana Başûr. Zarok, jin di nav de heftê û neh kes mirin, bi dehan kes birîndar bûn. Ew jî rêxistinekî wanê balkêş heye hevan ew jî berdewamiya Daişê ye. Ya telefonê pir xweş min re tên hevan çû dengê me jî çû. Ji gelek deverên cudayê cîhanê heval telefonê me dikin, dixwazin me nas bikin, gelek heval me dawet dikin, dixwazin em di semînarê wan de, di konferansê wan de cih bigirin. Veya heqeten me kêfxweş dike. Îja niha ez û Ronî reha em bûne wekî ekîp. Yên ku me dawet dikin dibêjin û bi hev re werin. Îja ka em binêrin. Eger wisa hêviya me ew e ku salonekî wisa berfireh hebe, pergala me jî du sê hev kamera mirov eyar ke, sohbeta me ya li wan salonê mezin bi beşdariya bi sedan kesî merov bikaribe bikişîne ekranê û merov bikaribe hevpeyvîn çê bike bi însanên hazir yên salonê de tiştekî pir xweş e elbet. Lê ew jî organîzasyon lazim e, sponsorî lazim e. Ew însanê ku me dawet dikin dibe îmkanên wan hebe ku bikaribin organîzasyonekî bi vî şeklî çê bikin ji bo em biçin tevlî bibin. Yani ev dibe projeyekî serkeftî. Li wê derê em hem dikarin nîqaşek bêdawî 2 saat 3 saat mirov dikare nîqaş bike, mirov hem dikare wê derê bi hev re pirsgirêkê xwe dayne ser masê û bixwe vexwe bi hev re zeman derbas bike. Veya bawekî zindî veya hemî mümkün e merov dikare du sê hevalên ku bikaribin semîner bidin, bikaribin ser mijaran xwe îfade bikin ew jî li wê derê hazir bin ku merov bikaribe bi pirs û bersivan bernameyên bi vî şekliyê berfireh birêve bibe. Veya xweş e. Yani di nava projeyê me de cih dikire. Lê îmkan lazim e. Di demên pêş me de wê çê bibe. Hevan ez çûn çi dibe ez xatir ji we dixwazim? Mala we ya ve her hebin. Spas ji bo hebûna we. Dem baş, silav rêz.